Li Tirkiye li gorî raporta Yekîtiya Jûra Dermanfiroşan ji ber zêdebûna nirxê dolar bi sadan cure derman nayên peydakirin û nirxê bi sadan dermanan jî zêde bûye. Li gel wê yekê li gorî raporta Yekîtiya Bijîşkên Tirk jî ji ber şert û mercên zehmetiyên di nexweşxaneyan de rû didin, bi hezaran bijîşkan jî dev ji kar berdaye. Rêveberên Yekîtiya Bijîşkên Tirk amaje pê dikin ku ji ber îstîfaya bi 10,000 bijîşkan li çend bajaran gelek beşên nexweşxaneyan tên girtin. û ev yek jî berav qeyraneke mezin ya tenduristiya Tirkiye ve diçe. Yaklaşık 10.000 hekim kamudan istifa etti. Nêzî 10,000 hekîm û bijîşkan ji nexweşxaneyên dewletê îstîfa kirin û piraniya wan jî çûne Ewropayê. Carna bi rojan bênavber em kar dikin û rojane berê xwe didin 200 nexweşan. Li ser vê yekê em rastî heqaretan tên û mûçeyê em distînin jî têrî me nake. Ji niha ve li Reha, Stenbol, Ankara û li İzmîrê ji ber nebûna bijîşkan beşên neştergeriyê hatine girtin. Tenê nexweşxaneya Rehayê heta niha 10 beş hatine girtin. Endamê Jûra Yekîtiya Dermanfiroşan Levent Kenar jî balê dikişîne ser zêdebûna nirxê dermanan û nepêdakirina wan dibêje egerek zêde bi hezaran dermanfiroş bên girtin. Böyle bir kriz döneminde, panik döneminde qeyranek heye û welatî dermanan peyda nakin. Ji ber ku nirxê dermanan ji sedî 200 zêde bûye. Rêjeya dermanên ku nayên peydakirin ji sedî 20 derbas kir. Dermanên nexweşiyên wekî tansiyon, diyabet, şêrpençe, romatîzma û dilopên bo çavan nayên peydakirin. Welatî heta gelek caran dikan digerin da ku dermanekî peyda bikin. Niha nêzî 27,000 dikanên derman difiroşin hene. Ger rewş wiha berdewam bike, dê bi hezaran ji van dikanan bên girtin û bi hezaran kes jî bêkar bimînin. Her wiha li gorî daneyên Yekîtiya Dermanfiroşên Tirkiye di navbera mehên Sibat û Gulana 2022 de li ser 503 cure dermanan zam hatiye kirin û bi qasî 300 cure derman jî nayên peyda kirin. Li gel wê yekî Yekîtiya Bijîşkên Tirkiye jî amaje pê dike ku piştî 10,000 bijîşkan niha 2,000 bijîşkên din jî xwe amade dikin ku dev ji kar berdin û biçin Ewropayê. Vural Erişmiş, Kurdistan 24, Ankara.